Bajarê Mêrsînê de hat kirin, ev tiştekî ku ne biçûk e. Fedayîkî ku tewrî mezin e, eylemekî tewrî mezin e. Ji me re wek hereketa jin, wek xeta azadiyê, çîzgiya azadiyê ye. Niha dewleta Tirkiyê bi vê eylemê re bi rastî şaşûmaşû bû. Ji ber ti kes nikane yanê dewleta Tirkiyê digot evna nemane. Digot gerîla nemaye. Digot 142 gerîla tenê manin em ê wan jî di xîlalê heftîkê de tune bikin. Lê wextê dî eylema hevala di orta Mêrsînê de bi mêjiyê ku dewleta Tirkiyê hêgoxa ji endamê NATOyê dibîne, mêjiyê wan a tev li ser û bin xist. Çimkî vana digotin pkk neman, gerîla neman. Lê hîro bi wê eylemê aslanda rojevekî mezin cîhanê de çêkirin yanê va hîn gerîla henin berxwe didin. De Wezîrê Derve ê Hindir Heyet El Erken ê ku Tirkiyê digotin ne ji çiya tinin, digot xwe bi teyarê berdanin, bi mizelînê hatine xwe berdana orta Mêrsînê. Ê ecebê ez jî dibêjim dewleta NATO ye. Dewleta Tirkiyê tu bi vê ezametê xwe tu li ber çi bû? He? Ecebê helîkopterên vana hebûn, teyarên vana hebûn xwe bi mizelînê xwe berdan orta Mêrsînê. Lê hema heval bi çi kar û xebatekî mezin, fedakarîkî mezin di orta Mêrsînê de bajarekî weka di dewleta Tirkiyê de girîng, Dema navê pkk tê gotin, bawerî, vîn, îrade, berxwedan, tolhildan, serhildan, wêrekî, cesaret, mêranî û qehremanî tê bala mirov. Yek ji van kesên leheng û qehreman ku di nava pkk de sinyal û destnîşana serkeftinê hilda, Rûken Zelal Amûdê ye. Ji bo dengvedana çalakiya Ava Rûken û silavkirina berxwedana wê, Fermandariya Biryargeha Navendî ya Parastina Gel nameyeke şandiye anha ew name wê were xwendin. Fermandariya Biryargeha Hêzên Taybet rapora min a lêhûrbûnê ye. Navê min Roken Zelal e. Ez di sala 1996 de li gundê Milêqiyê girêdayî bajarê Amûdê ji dayik bûme. Malbata min malbatekî welatparêz e. Lê di milekî din de bandora kevneşopiyên eşîrtî hîn bi awayekî zindî xwe diparêze. Naskirina min a Tevgera Azadiyê di zaroktiyê de bi çûyîna hatina hevalan li mala me û bi bîranîna bi wan hevalan re di asakê de hebû. Lê bi awayekî çalak ez di destpêka Şoreşa Rojava de tevlî xebatan bûm. Di sala 2014 de jî min berê xwe da Çiyayê Azad. Min perwerdeya xwe ya şervanê nû li herêma Garê dît. Piştî perwerdeya şervanê nû ez derbasî hêzên taybet bûm. Ez dikarim bibêjim ku min xwe di nava hêzên taybet de nas kir. Lêgerîna min a pêşniyara çalakiya fedayî bi çalakiyên hevajoyê de rihê ku me her tim ronî dike, dihêle ku destanên pir mezin werin nivîsandin û bi ser bilindî dikevine rûpelê dîrokê. Ew rih û hişmendiya serokatiya me ku ji me hê zêdetir xwe di nava vê rastiyê de kûrtir kir û bi cewherî kirin dixwaze. Ya rast ew e ku pêvajoya niha bi vî rehî dimeşe. Her roj di pêşengiya şehîdan de, qehremanan de destan têne nivîsîn. Dewletên ku ji xwe re dibêjin em endamên NATO ne, ew hêza me heye îro li beramberî rêbazê me yên nû rihê fedayî ketiye nava pêxirtin gerekê de bi mezin. Ji ber vê yekê bi sedê caran gazên jehrî, Bi kar tînin. Serî li her cûre û rê û rêbazên bêexlaq dide. Wexta mirov li kûraniya vê rastî ya şer binêre, mirov wê bibîne ku dewleta Tirk a dagirker çiqas jî hêz ketiye. Lê ya girîng ew e ku mirov van rastiyan baş bibîne û li hemberî vê sekna pêwist raber bike. Di vê pêvajoyê de hevalên me yên ku bi rihê fedayî şer kirin, li ber xwe dan û bi vê sekna xwe ya pîroz bûne rêhevalên Egîd û Zîlanan wê ji bo min bibin nexşeya riya ku ez li ser bimeşim. Ez wê baweriyê de me ku em ê tola wan hevalan rakin. Bi taybet hevalên me yê ku bi destê PDK'ê bi şêwazekî nemerdane hatin şehîdxistin wê tu carî neyên jibîrkirin. Ji bo vê ez dikarim bibêjim ku wê berê min her tim li van nirxan be. Armanca min a sereke wê ew bibe ku ez bibim layiqê serokatiya xwe. Nirxê ku hatiye avakirin û ji bo ku bikaribim tola hevreyên xwe yên şehîd rabikim, ez ê jiyan bikim. Wekî ku Rêbertî dinirxîne, ez milîtanên xwe yî razindî mirinê naxwazim. Pêwistiya min bi milîtanên jiyanê diafirînin heye. Bi rastî dikarim bibêjim. Ku di fêmkirina pir bi tiştan de ez dereng mame. Bi taybet li hember berxwedaniya Serok Apo ya ku ev 23 sal in tê meşandin, ev mirov bibe hebûnek. Rê hevalên min ên hêja. Bûyîna jina ku xeta Bêrîtan û Zîlanan meşand, ji bo min cihê serbilindayeke pir mezin e ku min xwe di çeka paşkê de nas kir. Ji bo ku ez layîqê serokatî û tevgera xwe ya pîroz paşkê bibim, Malbata me ya hêja, em di serî de we tevahî şêniyên malbatê û hawirdora we bi hestên herî şoreşgerî û rêzdarî silav dikin. Ji ber şehadeta hevala me ya fedayî, pêşek û fermandara me Roken Zelal, sersaxiyê ji we û tevahî gelê me yê Rojavayê Kurdistanê re dixwazim. Di dîroka gelan de demên lehengiyê hene û ev lehengên gelan mohra xwe li serdemê dixin. Dema ku jiyana gelan dikeve bin xeteriyê, azadî jî dest diçe. Şûrê mêtingeran li ser serê wan diheje, pêwistî bi egîd û lehengan çêdibe. Ger ji nava gel pêşeng û leheng dernekevin, azadî jî dest diçe û tune dibe. Ji ber hemû gel û milet bi saya tekoşîna leheng û pêşengan radibe ser piyan, bi werekiya wan şerê azadiyê dimeşe, manewitiya xwe bi nirxên pîroz ê ku şehîdan afirandiye dixemilînin. Son dixwin xwîna we hey şehîdên bê mirin. Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî. Spas ji bo we. Em nameya yekemîn komê ra dest bikin. Nameya Şehîd Rokeniya ku ji bo Fermandariya Biryargeha Hêzên Taybet ra dest kiribû. Şehîd name. Şehîd namirin. Şehîd namirin. Nameya pêncemîn ya Şehîd Roken ji bo gelê welatparêz. Bijî gelê Kurd! Fermandariya Biryargeha Navendî ya Parastina Gel ji bo malbatiyê hatiye. Bijî berxwedana YJStar! Ev şehîd şehîdê ne yê malbatê ne. Ev şehîd ê gelê Kurd tevahî ye. Ma ne ji bo aîla xwe xwe şehîd xistiye ji bo gelê Kurd û rêberê Serok Apo û gerîlayê serê çiyê xwe şehîd xistiye. Em sersaxiyê em sersaxiyê ji gelê Kurd.